Kurdistanê de. Helbet dîrokekî tevgera Kurdî di Rojavayê Kurdistanê de hebû. Her wiha di tevayê Kurdistanê de ya piştî hilweşandina mîdya her tim du xet berdin hatine û heta roja îro. Xetekî xwe teslîmî dijminan kirî, xwe teslîmî dagirkeran kirî, di ciyê dagirkeran di ciyê xwe girtine û li hember gelê xwe sekirîne. Her wiha beşekî jî xeta berxwedaniyê dewam kirî heta roja îro. Lê di dîroka berê de her tim xeta îxanetê ê pir hewl serketî. Yê ku destek dane dagirkeriyê, yê ku destek dane dijmin. Lê ev nayê manê ku xeta berxwedaniyê şikiye. Xeta berxwedaniyê tim hebûye û îro jî di partiya me de derketî, di partiya PYD de derketî. Em dibêjin ev partî partiya malbatê şehîdan e. Partî bi xwîna şehîdan ava bûye. Ji ber wê jî em hemû malbatên şehîdan em xwe xwedî vê partiyê dibînin û em bi hêvî ne ev partî bibe çareseriya li aloziya Sûriyê û Rojhilata Navîn û rêzgarkirina Rêber Apo û deverên Sûriyê ê dagirkirî. Bi wê nake. Hevdemeke li ser çayên azadiyê, li ser gerîlayên çayên azadiyê de berxwedan xwe dikin, ser yeka starê de hir û hêrişkî mezin tê çêkirin. Ji ber ku nikanîn di şexsê Rêber Apo de tişt bigirtana, dixwazin di gerîlayê serîn ça de hir û vê tevgerê têk bibin û jina Kurd têk têk bibin. Lê hûn em dibînin li Rojavayê Kurdistanê dixwazin gelê Kurd û taybet PYD têk bibin. Çimkî em dibîn deme em dibîn PYD, PYD hûn şaxekî ji PKK ye. ليست مصادفة أن تأتي ذكرى تأسيس الحزب الاتحادي الديمقراطي PYD ورياح التغيير تلوح بالأفق حاملة معها نهج وفلسفة قائد التاريخي كرس حياته لإحيائها. إن لوضوح الرؤية السياسية للحزب الاتحاد الديمقراطي والذي اعتمد النهج التغيير الديمقراطي للمجتمع حلا للأزمة السورية، فهو على اليقين بما سوف تؤول إليه الأوضاع في المنطقة بسبب الذهنية الشوفينية السائدة. Hevdem Partiya Demokratî Kurdî Sûrî em sipasiya hemû hevala dikin ku guhdarî axaftinê.